Şandeke hikûmeta demkî ya Sûriyê bi seroketiya cîgirê wezîrê navxwe çû serdana bajarê Serê Kanî yê Rojavayê Kurdistanê. Li wê derê hinek hevdîtin pêk anîn. Ev şand li gel grûpên çekdar civiya behsa wê yekê kir ku ew grûpên çekdar bikevine nava hêzên emnî yên hikûmeta demkî. Mihemed Haco endamê Komîteya Koçberên Serê Kanî ji Rûdawê re got ku nasnameyên erebên hawîrde têne sextekirin û li ser herêma Serê Kanî têne qeydkirin. Yanî weke ku xelkê Serê Kanî bin. Lê ne xelkê Serê Kanî ne. Hawîrde ne li derve hatine li Serê Kanî bi cî kirine. Mihemed Haco dibêje heta niha nêzîkî 300 kes hatine wergirtin, tenê 50 kes ji wan xelkê Serê Kanî ne. 250 kes erebên hawîrde ne lê li ser Serê Kanî hatine qeydkirin. Şandeka hikûmeta demkî ya Sûriyeyê roja Sêşemê serdana bajarê Serê Kaniyê yê Rojavayê Kurdistanê kir. Şande bi serokatiya cîgirê Wezîrê Karên Navxwe yê Sûriyeyê Ebdulqadir Tehan bûye. Li bajarê Serê Kaniyê şande li gel fermandar û berpirsên grûpên çekdar civiyaya û mijara tevlîbûna bo refên ewlekariya giştî gotûbêj kiriye. Derbarê vê serdanê de endamê Komîteya Koçberên Serê Kaniyê Mihemed Haco ji tora medyayî ya Rûdawê re amar eşkere kirin û da zanîn ku nasnameyên erebên hawirde tên sextekirin û li ser herêma Serê Kaniyê tên tomarkirin. Mihemed Haco got ku heta niha nêzî 300 kesî ji bo tevlîbûna ewlehiya giştî hatine wergirtin. Tenê nêzî 50 kesî ji herêma Serê Kaniyê ne. Nêzî 250 kesî jî ji erebên hawirde ne. Ev serê du heftiyan e muxtarên gundan nasnameyê wan ji wan girtin. Ev erebên ku li Serê Kaniyê bi cih bûne ne ji Serê Kaniyê ne. Nasname ji wan xwestin, nasnameyê wan hemû guhertin. Cihê dayikbûna wan weke niştecihê wan î resen kirine Serê Kaniyê ji bo ku ji raya giştî re bibêjin me hêzeke ewlekarî ji xelkên Serê Kaniyê, ji xortên Serê Kaniyê ava kirine. Lê em wekî xelkê Serê Kaniyê hemû hevdu nas dikin. Yanî çi pêkhateyên Kurd dibin, Ereb dibin, Suryanî dibin. Bi temamî em nas dikin û me şopand jî ku ji wan hejmara ku ew bi xwe dibêjin gelekî kêm e yanî xortên Serê Kaniyê tevlî bûne. Bi vî rengê hanê em ne bawer in ku daxwaza xelkê Serê Kaniyê pêk were ango vegereke xelkê Serê Kaniyê pêk were. Mihemed Haco her wiha got ku ev pêngaveke nû ji guhertina demografyaya herêma Serê Kaniyê ye. Rastî jî em dixwazin hêzeke ewlekariya hundirîn ku ava bibe ji hemû pêkhateyên wê, meclîsekê sivîl ava bibe ji hemû pêkhateyên wê ku Kurd di nav de bin, Ereb, Suryan, Ermen hemû pêkhateyên ku li Serê Kaniyê ku rastî jî ji van pêkhateyên bin tevlî bibin. Ev ev pêngava ku wan daye meşandine, xebata ku wan daye meşandine ne tenê em dibînin ku hêz mesela hêzên ewlekariya hundirîn ji alî pêkhateyê Ereb zêdetir dike. Di heman demê de em dibînin xeteriyeke ji bo guhertina demografî pêk tê. Rêjeya nifûsên pêkhateyê Ereb ji bo Serê Kaniyê zêdetir dikin. Ji dema ketina rejîma Esed ve ev duyem serdana berpirsên hikûmeta Sûriyeyê ye ji bo herêma Serê Kaniyê. Roja 13 meha Tebaxê yekem serdana şandeke hikûmeta Sûriyeyê ji bo Serê Kaniyê hatibû kirin. Hisên Omer, Rûdaw.